tarihi bölgede birçok medeniyete eşitlik etmiş. Parêzerê Kurd Tahîr Elçî ku wek Serokê Baroya Diyarbekirê bi mebesta parastina berhemên dîrokî banga aştiyê dikir, li Diyarbekirê dema pevçûna hêzên PKK û yên Tirkiyeyê de hat kuştin. Elçî di çarçoveya hefteya mafên mirovan a cîhanî de bi belgefîlma navê Saeta Şikestî ku li ser jiyan û kuştina wî hatiye kişandin hate bibîranîn. Derhênera belgefîlmê Rabia Çetin dibêje dema Tahîr Elçî tê kuştin saeta wî jî dişkî û di wê saetê şûn de tevahiya Kurdistanê jiyan disekinin. Loma wan jî navê wê belgefîlmê daye Saeta Şikestî. Tahir Elçi hayatını kaybettikten Piştî kuştina Tahir Elçî li gelek bajarên Kurdistanê pevçûnên mezin rûdan. Dema cenazeyê Tahir Elçî girseyeke mezin hebû û dihat gotin ku Tahir Elçî vedat aydinê heyama me bû. Piştî vê yekê me xwest Tahir Elçî nehêjbîr kirin. Loma me jî belgefîlmeke wiha amade kir. Ji bo temaşekirina belgefîlma ku cara yekem li paytexta Tirkiye Enqereyê hatiye nîşandan, hejmarek zêde xizm û hevkarên Elçî di hola nîşandanê de amade bûn. şu anda zaten faillerinin bulunmaması Hîn jî ku jerê Tahir Elçî nehatiye dîtin. Ev yek me gelek xemgîn dike. Dema bû yerê ez jîlbakekê Tahir Elçî bûm. Wê rojekekê Tahir li pêş çavê me hat kuştin û divê belgefîlma me temaşek kir de jî ew roja reş careke din hat bîra min. Ez pir xemgîn û dilşewatim. Cümleleri çok duygulandık içeride, çok emek Di hundir de em gelekî hestiyar bûn. Bi kedeke mezin ev belgefîlm hatiye çêkirin. Ez ji wek parêzerekê nêrînên Tahir Elçî dipejirînim û wek hevkarekê wî li peydoza wî bim. Piştî belgefîlmê di heman navendê de bi wêneyên Tahir Elçî pêşangehek hate li darxistin û wêneyên ciyawaz yên jiyana Elçî hatin pêşandan. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.